هر یک ji wezîrê derve welatê Lubnanê Cibran Basîl û hevşanîwiyê Ordinî Eymen Safadî li Emanê civiyan û mijara vegera penaberên Sûrî gengeşe kirin û egera li darxistina civînekî ji bo welatên cîran bi Sûriyê re anîn ziman bi mebesta vegerandina penaberan û vekirina dergehê nasîbiyê navdewletî bi Ordinê re ta ku bazirganiya her du welatan bi rejîma Esed re ektîv bibe. Di vê derbarê de Yihya Al-Eûredî berdevkê fermiyê desteya danûstandkara Sûrî ji Arkê re eşkere kir ku welatê Lubnanê dixwaze ku Ordin jî bi xwe re bikişîne ji bo xizmeta Îranê li Sûriyê. Ew jî bi karta vegera koçberan. هل يذهبون إلى بيوت مدمرة؟ Gelo penaber wê vegerin li ser malên wêrankirî, gelo rejim wê bikar be kesên ku tawan kirine li Sûriyê siza bide û mafê welatiyan vegerîne? Gelo rewşa aborî rê dide ji bo vegerê yan jî babat ew e ku carek din wêne rejima Esed bidin diyarkirin ku rejimeke suçtiye. Ew yek bi ser nakeve, fişarek ji aliyê Hezbollah Libnanî ve heye bi hemangî li gel rejima Esed û Rûsya û Îranê ku penaberên Sûriyê li Lubnanê vegerînin. û Lubnan dixwaze Ordinê jî bi xwe re bikişîne ji bo heman mebestê. Ji aliyê xwe ve endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mihemed Elî dibêje ta ku ala rejima Esed bilind e li Sûriyê matirsî li ser vegera koçberan wê hebe û hewlên vegerê jî bi ser nakeve eger gerentiyeke navdewletî ji bo ewlehiya penaberan tunebe. Penaberê Sûrî netinê li her dewletan el Tirkiyan el Eqlîm Kurdistan el dunyayê bila vîne ev xelkê he nikare vegerin ne heta yasayekî û emnik û aramîkî Sûrî de bêkirin û eva he nêrînên dewleta jî ser tu digotat li ser penaberan nînin got penaber vegerin û kes icbarî penabera neke berova jî tesrîhatên gelek berpirsyarên Ewropiya û Amerîkîya jî û penaber nikarin ne heta weda serraz be. ناین وگرادن او سراسکرنه جی مادام وضع سوری حتی وقت نها هی رژیم آلا عسکری تعامل ملت سوری رد که خلق و ناگره بالتأكيد خلق في حالی دا نا وگرادن یاد دیه مثلا معبر ناصف نابرا اردن و سوری دانه هنگ او تجارت و علاقات خوی تجاری بین کرن فایده اردن فایده خواهد داد بینه جلو من هنگی درفت داد خوازه اف خلقی ها وگرن مال خواه Hewlên danpêdana herêmî û navdewletî bi serweriya rejima Esed li ser tevahiya Sûriyê piştî heft salên şûreşê bi şêweyekî berfireh tê kirin û bihêztirîn belge ye ku wê dergehê helwestên navdewletî di berjewendiya Esed de veke gelo Rûsya û Îran wê bikarin wêneya Esed û rejima wî spî bikin û êş û azarên heft salên şûreşê winda bikin rêkeftinên di bin mêzan de hin bi hin têne li ser mêzê.